Bîner û temaşevanên bername civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me vê hefteyê taybet e bi Efrîna Rojavayê Kurdistanê piştî kontrolkirina wê ji aliyê Bereya Nusra ve. Mijara min wê li gel her yek ji mamoste Zuhêr Elî çalakvanê sivîl di Kombenda Civaka Sivîl li Efrînê û herwiha mamoste Mîdas Ezîzî berdevkê Hevdîtina Niştîmanî ya Demokratiya Sûrî li gel mamoste Ebdalla Gedo endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafê were gotûbêjkirin. Temaşevanê hêja hûn jî karin pirsê xwe arasteyî mêvanê bername civat bikin ku niha bawek rasterast li ser ekranê ARK û di heman demê de li ser bexşa Radyoya Rêbaz tê bexşkirin. Mamoste Zuhêr ez ê cem te dest pê bikim mijarê. Ez dixwazim pirseka min heye arasteyê û her sêka kim bes bi kurtî dest pê ke de bersiva min bide. Piştî ku Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Bereya Nusra ve hatiye kontrolkirin, Efrîn ketiye çi qonaxê de bi kurtî mamoste? Kerem ke. Yani în baş temam nexuyaye ke em hukm bikin ketî bin kontrola Heyeta Nusra lê na ji ber ku yani tiştên nû li ser erdê çêbûn belkî mudaxilatên îqlîmî û dewlî jî çêbûn di vê meselê de. Yani heye rewş were gewirtin. Lê lê belê Yani 100% yani ne Nusra ji berê çêtir ne yê berê ji Nusra çêtir. Ji bo xelkê me jî ji bo miletê me û li umûmî yani ev ciyê ku nav lê kirine el muherrer yani gid ezimê de ye. Ezima îdara civakî ye, ezima îdara aboriyê ye. Yani tişt tune yani wek cihekî coğrafiyekî beredayî ye. Çiqas çete lê hene kom dibin, her yekane tiştekî lê bike. Wek iqtaiyat çêbûne li her cihekî. Em me baş dî yanî di van rojê dawî de tiştê ku ji bo Efrînê çêbû her tişt keşf kir yanî. Baş. Îro rewş baş nexuya ye lê belê di vê merhelê de jî dibe fersenek me jî hebe em jî ke xelkê Efrîn ke tevgera Kurdî çi siyasî çi hêzên medenî çi şexsiyet yanî em karin rolekî pozîtîf bilîzin di vê mejarê de em nemînin wek sala 2018 Wate mamoste Zuhêr wate qonaxa niha Efrîn tê de qonaxa niha Efrîn tê de li gorî te da xuyakirin qonaxeke ne zelal e hîne tarîbûnek tê de heye. Rast. Baş. Mamoste Mîdas heman pirsiyar te qonaxa ku niha Efrîn ketiye tê de çi navî lê dike çi cora qonaxeke piştî ku ji aliyê bêguman navenda bajarê Efrînê ji aliyê Nusra ve hatiye kontrolkirin. Qonaxa ketiye tê de çi ye? Belê. Bi rastî ji bo mirov karib vê rewşa Efrînê îro binerxîne gerek mere tiştekî bêjî li vir de. Derbasbûna Cibata Nusra di baweriya min de bi bi çirek keskayî ji Tirka hat, bi erêkirinek Tirka bû û ev mesele zelal bû di baweriya min destpêkê jî xuya bû û bêdengiyek jî Amerîkî û Ewropî jî hebû destpêka wê de. Bêdengiyek hebû. Ew ez Dibêjim ev mesele ji bo Efrîn rewşeke nû jê re peyda bike. Derbasbûna Nisra ji bo di pêşerojê de rewşeke nûtirîn ji Efrînê re peyda bike. Ew jî yanî di baweriya min de girêdayî bi rewşa a hundir a Tirkiyeyê. Baş ez ê bêm mamoste hûrguliyê wê sînaryoya te dibîne ew nûkirin çi bes dixwazim wekû manşêt. Mamoste Abdullah Heman pirs arasteyî te bikim. Niha Efrîn piştî kontrolkirina wê ji aliyê Bereya Nusra ve ketiye çi qonaxekê de? Êvar baş silav bo bînerê û bîserê Arkê û bo herdu mêvanê te hêja. Ê bi rast yanî tiştê ku îro Efrîn ne tiştê be yanî û li ser ev çend meha bû dîsa derbas bû û çend saeta ma û vegeriya. Vê carê tiştê yanî tiştê xuyayî li ber çava dîsa sedem wek a cara dibû sedema xuyayî ez dibêjim. Elbet yanî sedemî ne wilo zelal jî hene. Dostnî ev bereya Nusra di nav grûpên çekdar de hene xuya dike. Beriya demekê beriya demekê gava ku ew Ehmed Xennûm ew ê ku di ragihandinê de dixebite. Ku kêmanî û eybê wa û wek tu bêjî esrarê wa hemê derdixistin û yanî binpêkirinê ku ewan grûpa dikir hemê derxistin giya astekê ku ew û hevjîna wî û zarokê wî kuştin. Ew ê jî dît wek metirsiyekê xuyayî li cem Nusra çêbû bi lez û bez derbas bû li dijî wan hêzê ku em bêjin ew kujerê Xenûm dan naskirin. Danasîn tirsiyan dibêtir wek ew şaneyê wê veşartî, şaneyê wê ewlekariyê bên bên naskirin bi lez û bez êrîş kir. Ev ez dibêjim yek ji sedema bê guman yanî wê mêvan jî belkî nuqte dî zelal bikin. Yanî mamoste Abdullah bi nerîna te ev qonaxa he qonaxeke çi ne bi kurtî nabekî lê bike metirsîdar e, ne zelal e, qonaxeke nû e guhartin tê de çi bin yanî çi core qonaxek nab lê tê kirin? Ez dibêjim yanî piştî vê mesela derbaskirina Nusra Tirk jî û grûpên çekdar jî wê bêtir fişar li ser wan çêbibe, wê hewl bidin gi hinekî van eyba, van kêmaniya, van binpêkirina Hinekî karibin eva gi nav lê tê kirin Artêşa Niştimanî yanî El Ceyş El Wetenî gi emeliyen ne di wê mistewê de yî yanî heta îro yanî tê bêjî berpirsiyarek karibe wek Wezîrê Dîfa û hikûmetê û biryara bide û wa bi hev girê de heya vê deqê tune yî ez dibêjim wê Heta Tirkî xwe bibînin neçar dikaribe hinekî wa bide ser hevdu yana jî wê xelkê gelekî tilya balî wê ve wê bê tu li pişt vê nayê evana tu biki neki îro bi alîkariya Tirkiya ne ez dibêjim wê Tirkiya û aliyê siyasî yanî di nav grûpa de wê hinekî bêtir binpêkirinê wana rawestînin. Baş e mamoste Abdullah ez dubare vegerime cem te. Mamoste Zuhêr em ê bên li ser Armancên sereke ji derbasbûna ku kontrolkirina Bereya Nesra ji Efrînê re çi ne û yan jî bi rengeke dîn bêjin li gorî çi pîlaneke darêştî ev pêngava he, ev pêşveçûna he li Efrînê çêbû? Zanayê keke, yanî tiştê em bêjin yanî taban yanî umûmê muarada Sûriyê jî divê re. Ev kesên yanî ê ku Hirak li Sewrî nav li xwe dikin, çi li Ezazê, çi li Babê, çi li Cerablusê ew gî di vê sûretê de ne jiyanê. Bi xwe ezemek hebû. Yani ezema îdara Tirka Tirkiyê bi zat yani ew rewşa îdarekirinê vê cihên ku di bin kontrola wê de yani baş nediçû vê re. Yani vê re salekê du du sê sê çar yani hemû mişkile bûn. Rexnê dewlî pir ji re dihatin. Tabî ev karên sivîl jî baş dihatin kirin di vê warî de. Wê 100% bigihîne vê vê merheleyê û ji vê merheleyê xirabtir jî hindê derbas bibe. Lê belê hinekî taybetiya mesela Efrînê heye di vê di wê şimalê Sûriyê de ne. Şimal xerbî Sûriyê de ne, şerqî xerbî Firat de. Fe ew taybetiya Efrînê hinekî hêşt ev mesele zû zû yanê pirtir yanê yanê înfîcar bibe bipeqêne. Fe Tirkan yanê melefê mentiqê giş dabû dest Destê muxaberatê Tirkiyê ji ji wextên Efrînê de û berî wê de jî yanê. Niha xuya ye kenî yanê Wezaretê Dîfa Cêşê Tirkiyê ew melef ji dest muxaberat digire û hinekî li ser erdê dişuxilêne. Yanê wer tê xuyakirin yanê ji ji muraqibînê re jî ji her kesî re dindir de. Lê belê yanê ev mesele nabe herî serî jî yek yanê yanê muarada îtîlaf yanê yanê tezîma yanê kenu tiştek bi dest wê de tune te eleqeta xwe ti îşê xwe bi tiştî re tune yanê ev fesail îbara an mecmuat in girêdayî ne û her kes mesalihê wan ji herek wek mafiyat û wek iqtaiyata çêbûne bi vê rengî dikin yanê fe ev meselekî gişt nev de fe mecbûr bû Tirkiye van fesailna ji ber hev yanê hinekî Dexteke wî ne ser wan e. Cem wê di rê tune, qey cêşê xwe nabe pê şerê wan nake. Fe tim û tim fezaa wê ji vê meselê re Heyet Tehrîr Şam e. Heyet Tehrîr Şam jî li ser lîsta terorê ye di dinyayê de. Ne mumkîn e yanî dinya jê re semeh bike ji Tirkiyê re û coxrafiya Efrînê teslîmî Heyet Tehrîr Şam bike. Ew coxrafiyek din. Ew bibe ew rê pê dihêne. Mamosta Zuhêr teslîm bûwe û xilas bûye yanî navenda Efrînê bin destê bereyeke teroristî de. Temam temam derbas bû tê de û hinek ertalê xwe kişandin. Niha di di warê emnî de mayî, di warê pir tiştê di vê rengî de. Lê baweriya min bide yanî. Wê yanî wê Amerîkan daxt bike wê nehelbê Cebhet el-Nusra yanî seytara li ser cografya bike. Xêr e ji ber ku di vê meselê de yanî heta mentiqa Efrînê derê mentiqek din tesnîfa wê di hundir ew ê esîtane de başqeyî din e. Yanî mumkin e ji her kes yanî were qesf bike Efrînê bi teyaran gi Rûsên gi nizam Sûriyê gi Yani ey kes bêne Amerîkan, Tehaluf Dewlî yani wextên dibên mantiqek dibin kontrole munezemek li ser layiha Meclis Emin bi terorê tê navkirin. Ev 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 yani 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 Tirkiye ew şer'iyeta ku pê ew ne şer'iyetê wî xelk qebûl kiran qebûl kirin dayî yani Amerîkan û Rûs û êdin wela vir Efrîn de Pkk heye, munezemek teror e, ez mecbûr dibim têkevimê vê derxim. Wek gî jî bi hev re muttefiq in ser vê meselê. Na tê di eynî wext de munezemek terorê din tîne têkê teslîmê bike. Di vir de mizana siyasî de dij kevê re. Yani erê ev li hember wê dewletnê din yani ne li hember me. Bi nisbe ji me re gî teror in. Yani tiştê ser erdê tê kirin gî teror in. Lê îro niha, îro niha ez tişkê dixwazim ser yek nuqte bisekinim. Îro ji me re fersan e ke em vê meselê baş dikaribin tewzîf bikin. Ji bo xelkê Efrînê ke em menfeet me bistînin, ji ber ku yanî her kes yanî yanî nema ew ew wereqê di bin cilê de di bin tawlê de neman. Gî aşkere aşkere tê lîskandin niha di van çi ji fesaîla ye, çi ji muarada ye, çi ji navê xwe çi ye û heye Tehrîr Şamê çi Başa mamoste Zühêr zê dubare dubare vegerime cem te min biram bêne mamoste Zühêr. Mamoste Mîdas vê derê bêguman weke aliyê Kurdî Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê çi jê tê xwestin dema niha de ji bo Efrînê bike bi taybetî ku berê wê li Kongreyê Çaran yanî Kongreyê Çaran were derxistin derbarê Efrînê Pêwîst e çi amade bike li gorî pêşerojê ta ku bikaribe teamulê li gel pêşveçûnan bike? Destpêkê de spas bi rastiyê pirsa herî girîng e. Wek tê zanîn Efrîn beşek ji Kurdistana Sûriyeyê ye û ji erkê tevgera siyasî Kurdê Sûriyeyê di ku bervaniyê li ber Efrînê bike bi hemû îmkanatê xwe. Rast e îro belkî derfet tune be em wek tevgerek siyasî rajin çeka û li hemberî Tirka rawestin yan li hemberî van Hêzên çekdar dirawestin lê di warê siyasî û mumkînata gelo em çi karin bikin ji bo Efrîn? Ev pirsek gelekî girîng û ji 2018 û vir dê ev pirs îro li ser masteyê tên girtokirin di nava him tevgerên siyasî jî û him kesayetiyên xelkê Efrînê û hem jî dezgehên sivîl û û siyasî jî dê. Di baweriya min de yekemîn tişt em ser karin em kar bikin, xebat bikin û derfetek hatî ez jî dengê xwe digînim Biraderê me Zuhêr, mamoste Zuhêr ku derfeteke bi rastî îro. Îro Tirkiyeyê û û ev zexta Amerîkana û Ewropiya piştî zelalbûna derbasbûna wê ji bo çi û ew rengê ku pê derbas bû Civata Nusra Efrînê dê bi rastî gelekî zelal bû armanc jê çi bû. Di Tirkiyeyê di nav xwe de wek hundir û hem jî wek nameyeke ji ji Amerîkana re û Ewropiya re û ji rejîm û Rûsa jî re bû. Ez dibêjim îro Yekemîn tişt li ber me em çilo xelkê Efrînê vegerîn Efrînê. Derfetek e. Yek. Di do hêza siyasî wek encûmen divê ku îro li ser wê erdê hebe. Rast e belkî hinek tên rexne dikin dibêjin em ê şer'iyetekê bidin nizam pê ev dezgereyên Tirkî yan ev hêzên leşkerên ku hazirin ser ser rûyê erdê ji xwe grûpên çekdar dê ez baweriyan bid ev gelekî çewt e û gelekî şaş jî. Yani ev siyaset û ev nerîn rast e, ev şaş e. Şaş e baweriyan bidê. Ji ber çima? Ji ber ku heger wisa bijî em derfetê mana tu em şer'iyetê din nîzamê Sûrî jî em bin siya wî jî dişixulîn wek muarede, wek siyaset em bin siya wî dişixulîn. Îro jî wek Meclis Wetenî di bin siya PYD jî dişixulê. Wek muarada ket şixulê û û hemû di dewletê dinyayê de di misiyê îhtîlal şixulîne. Yanî kes welatê xwe bernedayî negotî Xwedê giravî wela îro nimûne Îsraîl. Yanî Îsraîlî ma Filistîn tev ji erdê xwe derketine. Ew baweriya min mantiqî çewt e. Ne tê wê wateyê ku em canibê diplomasî ji bîr bikin. Yanî bîmana em karibin danûsendinê bi Amerîkana û Ewropiya jî bikin bêtir dextê bikin Ge alîkar bin bi hebûna me di Efrînê de em xelkê xwe yê Efrînê vegerînin. Heger xelkê me yê Efrînê venegerin malê xwe, gorî ana îhsayatê hene tê gotin çalakvanên ê sivîl di hundirê Efrînê dibê serê 30% ji malê xelkê Efrînê. Di bin siya, di bin destê xelkên ji derve hatine, ê biyanî hatine, çekdar in û ev kesê ku koçber bûne û û ji Rîfê Şamê hatine û nizam ji Idlib hatine, ev dibê vegere. Eger em xelkê Efrînê venegerînin, em nebin alîkar û piştgir ji wan re, him di warê siyasî de, di warê aborî de, di warê diplomasî de, hemû aliya divê em bişixulin, em ve xelka vegerînin. Ev veger tu carê ne wê wateyê ku em şerîyetê didin kesekî. Xelkê me yê Efrînê vegere, ew garantiya hebûna Kurd e. Got ku pêwîst e ENKS hebûna wê li ser erdê hebe. Rengê hebûnê bi çawa be? Yanî ew rengê hebûnê pêwîst e çawa be? Ofîsê xwe li wê dê veke, serkirdeyê wê biçine nava Efrînê, yanî çi hebûn bi çi rengî be? Di baweriya min de ev tensîq bi Amerîkan û Ewropiyan bê kirin di xala yekê de, di do bi Tirkan bê kirin û bi Îtîlafê jî bê kirin. No em dixwazin vegerin Efrînê û xelkê xwe jî vegerînin. Derfetek îro heye yanî ev derfeta ku berê jî ew ew kesên ku hazir bûn di Efrînê de ku grûpên çekdar ew bi xwe ew bi xwe ew bi xwe jî terorîst bûn. Ew bi xwe jî yanî gelek întîhaka dikirin, kuştin dikirin, revandin dikirin, dizî dikirin, hemû çiyê xirab dikirin. Lê ne wek Cebhet Nusra bi nav û di bin qayîma Irhabê de yî di baweriya min derfetekê ku îro Em dakevin ser rûyê erdê xwe îthbat bikin hem wek tevgera siyasî jî û hem jî em xelkê xwe Efrînê biparêzin. Yanî di baweriya min de yanî ana ku îro heger fîrmê me, mektebê me li Efrînê hebana, xelkê me hebana wê sansor bana li ser van pênghatiyê ku tên kirin. Yanî wê têxte bin çav de hem jî teqarîrê xwe, raportê xwe li ser rûyê erdê rakirina ji Munazzamatê Dewlî rin û heqas şaştî çêbûn, heqas kuştin çêbî, heqas revandin çêbî, heqas Dizî çêbî di Efrînê de. Yanî ev mesel yanî ev vekişandina me ji maseyê di baweriya min de şaştî kir. Baş e mamoste. Mamoste Abdullah yanî pirsa girîng vê dirê. Mamoste Mîdas tekezî li ser wê çendê kir ku pêwîst e yani kesê hebûna li ser li erdê hebe li Efrînê û em bêjin muqawimet ke şehwa ji bo vegerê çêbê. Di vir de pirsa we Çi tê xwestin ene kesê ku keşûhewayeke durist bike êdî xelkê Efrînê ew ê ku niha mane ji ber hebûna derbasbûna bereya Nesra û kontrolkirina wê ji Efrînê re êdî der bi der nebin ew kesên ku ji derve ne jî di dilê we de heye vegerin dixwazin vegerine ser zêdên xwe vegerine nava Efrînê yanî ew keşûhewa pêwîst e ene kesê çi bike heta dabîn bike. Belê, bi dîtina min berî derbaskirina Nusra û piştî derbaskirina Nusra ji enekesê tê xwestin ki yanî munsecim bi xwe re ew nakokiya di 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 biryarê wê de nemînin. Yanî carekê gava ku dibêje derbaskirina Efrînê û em bêjin çalakkirina karê Encûmena Niştimanî Kurdî xwecihiyê wê li hundirê Efrînê, rewatiyekê, şer'iyetekê dide Tirka û îhtîlalê, di dîtina min de nakokiyek mezin e, tenaqudekê bi xwe re dike. Yanî ana pkk, PYD, QSD vê gotinê dibêje, dibê ême me şer bikin, dibê sîlahê me heye, me bi devê topa vegerînin. Baş e gava ku Encûmena Niştimanî Kurdî sîlahê wê tune û ne amadeyî şer e û îca Yanî ne amade ye ku derbasî Efrînê jî bibe, yanî nûnerê wê û em bêjin serkirdeyê wê û xwecihiyê Encûmena Niştimanî Kurdî li Efrînê jî kar neke ka wê çi bike ji Efrînê re yanî. Yanî ew bi çi re bi rengekî ji renga dibê me dest Efrînê qeriya yanî bi rastî ana Encûmena Niştimanî Kurdî bi vî rengî tiştekî ji Efrînê re nake. Û yanî ti carî kesî dej welatê xwe bi vî rengî neqeriyaye. Ev tiştekî gelekî nakok e. Tiştê tê xwestin yanî xwecihiyê Encûmena Niştimanî Kurdî li Efrînê hebûna wa zelal be, xuya be, çalak bin, karibin ew ê xwe vekin yanî navendê xwe vekin. Di vê derbarê re tê xwestin ku Ka pêwistiyê vekirina wan navenda û çalakiyê wê çi ne, çi tê xwestin û bi rêkeftinê bi Îtîlafê re, bi grûpê çekdar re, bi Tirka re yanî Encûmena Niştimanî Kurdî bi riya hebûna xwe di hundirê Îtîlafê re kare wan pêdiviya bi dest xîne û ev yanî serê tiştê gelekî esasî û sereke yê ji kar û xebata ku di hundirê Efrînê de dibe. Mamoste Abdullah. Belê, ez di vê dibêjim. Baş. Mamoste Zuhêr zê bêm li ser wê çendê rawestim. Hebûna grûpên çekdar li Efrînê gelek caran daxwaza derxistina wan grûpan ji her nebe ji nava bajarên Efrînê, bajar û nahiyan lê ew tişt. Heta weke niha bi cî nebû yanî li ser asta em bêjin navxweyî Kurdî ENKS daxwaz kiriye. Beriya çend rojan em bêjin Balozxaneya Amerîka li Şamê ew daxwaz kir ku pêwîst e Bereya Nesra ji Efrînê vekişê lê her grûpên çekdar berdewamiya wan tê de heye. Di vir de pêwîst e çi werê kirin heta ku Efrîn vegerê bo kesên wê yê resen ew bi xwe bi rê ve bibin. Bo nimûne yek ji egera şer li gel wa grûpê çekdar bikê rûbirûyê wa bibê. Tamam. Tabii yani her karek yani her daxwazek karek ji re gerek e. Kar ji re kirin. Çar sal nîv in pênc salê bûn mesela Efrînê gi distê xelkê Efrînê de bû. Wek ku her hevala jî qal kir yani Meclis Wetanî jî çi partiyên din çi hêzên din mixabin yani Efrîn bi tena xwe bû yani çar sal nîv pênc salê bîn eger serkeftin jî çêkirine di vê salê de çêkirine bi destê xwe çêkirin. Yani stirê xwe bi destê xwe hilkirin ji nav canê xwe. Hiro di vê wek hiro vê tiştê yani heftiyeke di du derbas dibin micarek din em bêjin yani ferseneke heye ke rewşa Efrînê baştir bibêne. Bi çi rengî baştir be? Yani xelkê me jiyana xwe normal bijî di dir Efrînê de, di malê xwe de ew te'de bisekinin, ew întîhekat bisekinin, rê vebê xelk vegerê malê xwe, ew kesên ku di hindir mala de hene em jê derxîn, kesên ku dest danin ser erdan em ji wan derxînin. Ev gî jê re şixulik gerek e. Ev şixul şixul jî yanî meşruîyet me re temame ye. Navê Efrînê îro niha hatî pêş. Yanî îro wextinê Mutehedes Bismil Xercî li Emerîkê navê Efrînê tîne ber ziman, wextinê siyasetmedar hene, îro wefdekî Emerîkî li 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 Enqereyê ji bo meselê û rûniştina dike û dera dikin. Mutalebe dikin. Ewropî ew jî wergî, ew jî wergî yanî alem mutedexîl e. Lê belê mixabin em Kurd tune ne. Tune ne. Meclis Wetanî nizam ki îro ne kar neke wê kînga were kar bike ji me Efrînê re yanî. Pirsek ev a. Û ez vê jî dibim ev ev ez nuqteyekê bêjim gotina sedî 90 ji xelkê me li Efrînê. Ev firsat dawî ji bo Meclis Wetanî ya xwe îspat bike û û alîkarê xelkê xwe ye û miletê xwe ye. Gi vê carê jî tune be ew nema ji me re gerek e. Aşkera em dibêjin. Ne nema tiştî veşartî dimîne. Îro Efrîn yek ji di dua ya temamî derê ya temamî ji me re vedigere. Ferseneke îro heye ya em tê de bişixulin. Divê ferîqek emel were avakirin. Ferîqek emel were avakirin ji Meclis Wetanî, ji Ehzaba. Kî kî dixwaze kane tê de bişixule em kanin bişixulin. Di hundir Tirkiyê de jî, di Ewropa de jî, li Emerîka de jî û li ser erdê diçe Efrîn de. Xelkê me ji bo vegerê tenê 106 şehîd zêdetir dan di Elxama de. Miletê me. Me ede ê ku tên girtin di min îşkencê de hatin şehîdkirin. Ti zêtûnê me nehiştin, ti darê me neman. Em ê li ber çi kevin ji vê pirtiryenê? Yên dibe xelkê me dibe hinek hinek noع min el-ihsas bil mesûliye be. Ne mumkîn e wela yanî em wek erîdekê yazî bikim ez bişînim ji qonsuliyekê re seferekê re û min karê xwe kir xelas kir. Ev eyb e şerm e. Şerm e yanî. Ez ez kê bi birîn dibêjim mecbûr in em ortax bêjim. Îro fersenek heye em tiştekî bikin. Ya ê werin bikin ya saeta giya xweş nema gerek saeta we xweş em jî ya rêya xwe bi tenê xwe dibînin û em bi tenê xwe bişixulin orta. Baş mamoste Zuhêr min re bimêne dubare bikin me cem te. Mamoste em bên li ser yanî derbasbûna bereya Nusra ji aliyê Amerîka ve bereyeke terorîstî hatiye naskirin. Yekîtiya Ewropa heman tişt. Rûsya bi xwe jî. Pê bereyeke terorîstî dê naskirin. Rojane êrîş li ser dike li Idlibê yanî bi top û teyaran. Yani di vir de çawa li pêşiya çavê Rûsya û Amerîka bereyeke terorîst derbasî bajarekî bû ku li hevkirin li ser heye. Yani dixwazim tu wê nezelaliyê bidê xuyakirin. Tê wateyê ku bi razîbûna Amerîka û Rûsya derbas bû? Belê. Di baweriya min de bi razîbûna hemû hêlan bû. Yanî destpêkê ji xwe Tirk in. Yanî ew ê ku ser rûyê erdê ne, ê ku derfet vekirin û ji xwe dizane bi çi awayî derbas bûn. Ew awayê ku Cibet Nisra derbas bû ne awayekî şer bû li hemberî wan sekinîn yan Tirkî hewl da ku li hemberî wê bisekine. Li hêla din jî di warê diplomasî jî de û tesrîhata jî de û axaftinê jî de Ewropî û Amerîkî û Rûs û heta rejîm jî de Neket wî warê ku li hemberî wê bisekin. Yanî bêdengiyek hebû di destpêka wê de. Di baweriya min de ev mere digînî bigê em em bigên encamekê ku lew çi bû. Ew bû ku Efrîn derê ber rewşeke nû. Li ber wed'ekî nûh dare Efrîn. Ew jî dîsa jî ez dubare dikim girêdayî bi rewşa Tirkî a hundir yek ya di de jî ji ber ew rexneyên ku dihatin kirin, ew zextê ku dihat kirin ji hêla Amerîkiya û Ewropiya ji bo ew întîhakatê ku dihatin Efrînê de di baweriya min de ew bêtir Tirkî xwest rewşek nûh çêke û bi îtîfaq bi Amerîkana re. Ji ber wê jî weke agahdariyên ku nav dest min de ana do civatek ji grûpên çekdar çêbûyî li Entabê li Tirkiyeyê de. Di wê civatê de axaftin hatî kirin gelo em çi karin em çilo karin vê herêmê birêv bibin. Wek xalê ku ez pê agahdar bûme yek ji wan derxistina van çekê yanî grûpên çekdar ji nav bajaran. Ev xwe xwestekek ne a Tirkiyê û ne xwestekek a van grûpên çekdarê ji bilî ku yanî bêtir dextek Amerîkî û Ewropî bû. Di baweriya min de ez wek malûmatê li cem me hene Amerîkî baş dişopînin. Çu gelo wê ev rewş li Efrînê berdewam bibe yan jî wê rewşek nuhtir bê dîtin. Ez dibêjim Efrîn ber tiştekî nuh dere. Lê pirs ne ev e. Pirs em wek Kurd li ku ne? Rola me çi ye? Mamoste berî wê nake rola Kurd. Ev nûbûna ku Efrîn ber wê ve here dibêje Amerîkaya gadar e û Amerîkayê û va çekdar e û daxuyakirinê wê ji nava bajara derxê. Yanî em bêjin ev nûbûna ku çê bê berev başî be îcabî ye û baş ew nûbûn? Ez bêguman wê îcabî be. Çima wê Kurda? Ji bo Kurda wê îcabî be. Lê dimîne ser tiştekî ji me re wek Kurd. Kerem. Rola me çi ye? Heger em wek tevgera siyasî bi erkê xwe ranebin, di baweriya min de yanî wê em ê bimînin wek dilekî qasir di vê guhertinê ku çê dibin. Guhertin tên. Guhertin di gelek astaya tê di baweriya min de. Guhertinek belkî di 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 şîmal Sûriye teva çê bibe û belkî jî di wê herêma Efrîn tenê çê bibe. Ev girêdayê bi meşrûê Amerîkî re û û îhtîmalatê hene, sîniratê hene ku herêma Şerqî Ferat û Xerbî Ferat jî bi hevdû bê girêdan. Ev ev cihê yanî sîniratê metrûh in. Lê em rola me çi wek encûmen, wek tevgera siyasî gerek ev em vê pirsê ji xwe bikin. Di alî diplomasî de, di ser wê erdê de, di nav xelkê me de Efrînê de derfetek bi rastî hêja ye ku em tê bixebitin, em li ser wê erdê hebin, em çilo karibin bi Amerîkana re û bi Tirka re û bi êdî re em xelkê Efrînê vegerîn herêmê. Serkeftina mezin ew bi baweriya min tê. Ji bilî meseleyê herêm dest kê de bi ne dest kê de bi. Ew mesela dî ye. Me re kar di pêşeroja Sûriyeyê de wê çareser bibe. Girêdayî bi çareseriyek tevayî. Lê îro hal hazir gava yekemîn ji erkê tevgera siyasî alîkariya xelkê Efrînê bike wê vegerînin malê wan. Belkî yek bê jî baş e, ma ne întîhakat hene, za çi hene. Ev dimîne rola te wek siyasî. Tu cilo karib xwe ispat bike di wê saheyê de. Yana jî di baweriya min de em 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 gelkî em kêmaniyê di heqê miletê xwe dikin. Baş. Mamoste Abdullah dixwazim yanî tiştek nezelal heye ti berçavûniyê di vir de bidê. Ji dema ku grûpa ango bereya Nusra derbasî Efrînê bûye û kontrol kiriye û heta weke îro gelek şirovekar dibêjin ewlehî peyda bûye, dizî kêm bûye, binpêkirin kêm bûye. Yanî pirs di vir de bereyeke terorist çawa ewlehiyê peyda dike? Ya duê ew aliyê ku hemahengî li gel vê bereyê kiriye ku derbasî Efrînê bûye kontrol kiriye Emşat û Hemzat bûn. Ev yê ku alîkar min pê re ji bo derbasbûna Efrînê û kontrolkirina wê. Ev her du jî beriya derbasbûna kontrol derbasbûna bereya Nusra bo Efrînê di lîsteyê de yê herî yekem in ku binpêkirin encam dan, dizî dikirin, binpêkirin dermafê welatiyan derbarê sirûştê de encam dan. Yanî di vir de çi girêdanek peva heye, çi tişta ku em bêjin ne zelal e ji ber çi xelk me bêjin wesfê grûpeke terorist bi vî rengî didê. Belê. Di destpêkê de li gor zanyariyek li cem me bereya Nisra bi rengê eşkere yanî leşkerê wê li Efrîn û ti deveran nemaye. Deverê bi ser hikûmeta demkî ve dimîne bi rengê gibdizî be û li gor zanyariya jî dîsa çi Tirk bin çi Yanî di ew fesailê ku yanî em bêjin li dijî wê rabûn Feyleqa Sisiya yanî qebûl nakin kêmanî li gor tê gotin qebûl nakin hebûna Nusra li wê derê. Yanî Nusra ana yeşkere li Efrîn tune ye. Dimîne yanî bersivek lazim e ji vê ew meselê re. Yanî me Emrîkan dîtin. Û Ewropî me dîtin, Fransî û Brîtanî piştî derbaskirina Misra bi rengekî fermî me da xuyakirin ji wan re qelsbûna helwesta wa û Amerîkana got ku yanî di twîta xwe yê yekê de qels bû bes di a di dua de yeşkere gotin yanî bereyek terorîst e û divê ku derkeve ji deverê. Ez dibêjim yanî dîtinê şirovekara divê bersivek wilo hinekî mantiqî tê hebe. Îro îro çi fêda kesê ku bixwaze Nusra derbasî herêmê bike û di nav wan de Tirk yan jî di serê wan de Tirk Gava ku nikaribe Efrîn biguhere bi Şerqil Furat. Şerqî Furat îro mantiqa nufûzekî Emerîkî ye. Yanî îro Efrîn vala jî bibe, Efrîn gava vala bibe ev hêza terorist wê rê veke ji Rûsa re û ji hêzê rejîmê re ku yanî qesf bike û lêxîne. Kesek jî nikaribe na ji ber Li ser lîsta terorê ye. Baş e wê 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 rejîm û Rûsya çi karibin bikin ji Tirka re meselen ge em bêjin li hevdû kirin û muqayede çêkirinê. Nikarin qesedê ji ewan herêmê li ser sînorê Tirkî derxînin ji ber ge ew mantiqak nufûzê Emrîkî ye. Mana wê na ev mesele nare serî. Divê ev şîrovekar xweşik şiyar bin ji vê yekê re. Ma pirsa te li ser Hemzat û Emşat, Hemzat û Emşat ne ji îro de, ji beriya salekê de û Lîcanê Tehqîqê Dewlî ya hatine û navê wan hildane û ew grûpê çekdar in ku pêkirinê mezin dikin û Lîcanê Mafê Hiqûqê Însan li ser asta Neteweyên Yekbûyî navê wan hildaye. Ez dibêjim îro dext û fişarek gelekî mezin heye ku ewana yanî bi kêmanî serkirdeyê wa gelek ji wan bi dûr kevin yan jî mehkeme bibin û ne dûr têkevin hepsa de. Ez dibînim berê Efrîn li qonaxek çêtir e ji dema çûyî. Kerem kir. Baş e mamoste. Mamoste Zuhêr vê de yanî pirsek tê holê. Bereya Nisra dema ku di Idlibê li aliyê Idlibê rojane em karin bijin ji aliyê rejêma Esed û Rûsya ve tê bombebarankirin û armanckirin û xelk tê armanckirin. Dema ku ev grûpa hat derbasî Efrînê bû Çi behaneyek xiste distê em bêjin rijêma Sûriyê û Rûsya de heta ku careke dî ew bi xwe êrîşî Efrînê bikin û Efrînê vegerine bin destê rijêma Esedê yanî heta çi radeyekê ev sînaryo ji rastiyê û ji nêzîk em bêjin. Keke yanî em baş ne dibe em dibe em yanî îro îhtîmalat her kes yanî mesalihê xwe hene. Îro Rûsya îdara ezmê Sûriyê bi rengekî dike. Emerîkan îdara ezme Sûriyê bi rengekî dike. Hinek sewabit di ortê wan de hene û hinek îxtîlafat jî di ortê wan de hene. Ez lê dinarim feqet ino ez gerek li ku bim, ez gerek çi bikim tê de. Îro niha temam ez kanim re'yil am re'ya civa cîhanê gî kom bikim ino Cebhet el-Nusra çênabe di Efrînê de bimîne. Temam. Ev vê mesele dibe ez tê de bişuxilim bi şev û roj. Yani ke siyasî ke ferîqek emel were avakirin ji siyasetmedara, ji elemiyîna, ji kesên rêxistinên sivîl vê rengî xelk kar dike. Xelk kar nake wela hevalekî me di di îtîlafê de heye ew karê xwe dikin. Vê rengî vê rengî ti tişt încaz nabêne. Eger bi cediyet netin ber kar û meha me dînin ji xwe re û ferîqek emel çênebe û em bi hevdû re bişixulin ti em ê ji xelkê re bêrin her tiştî xwe. Fe îro niha Cebhet el-Nusra temam em karin yani vê meselê nehilbirze. Lê ê guhêştî Cebhet el-Nusra were çi ye? Meselek din hebû. Ew mesele ku Tirkiye ji helik ji xwe re dî û Cebhet el-Nusra were ji re mişkile wê hel bike. Mişkile çi ye? Mişkile طريقة إدارة المجتمع دندر عفرينê de طريقة meselê ev te'daya ev fesailê ku hene ev mesele gî yek mesele terh dike û dibe çi qas fesail hene gî derkevin herin. Çê nabe fesail dendir nav nav kesên sivîl de di gunda de ji bajara de wellay her yek emniyeta xwe ye her yek iqtisadiyeta her yek hepsa xwe ye her yek qadiyê xwe hene. Vê rengî Tirkiye jî were daxtkirin ser bi mesûliyetê xwe bi mehemê xwe rabe vê reng ne. Îro yanî firseneke em tê de bişixulin û mumkin e em îstiqtab bikin yanî him miletê xwe jî îstiqtab bikin him hadina xwe siyasî hadina xwe cemawerî jî îstiqtab bikin ya di du em karin elemê îstiqtab bikin pir muhim e. Yanî xelk qebûl nake ne. Îro tu em kê re rûnin, tu kê re şerh bike, tu ji xericiya Elmanî re şerh bike, tu ji xericiya Rûsî re şerh bike, wefdekî ferîqekî emel çêbibe here vê re rûne. Bi navê Efrînê rûnin deng kin tu mişkile tune. Îro wextinê ez yek nuqta dixwazim bes bidim xuya kirin. Îro wextinê tiştik bi navê Efrînê bê kirin ne ser hesabê hebûna Meclis Wetenî. Divê Meclis Wetenî vê meselê baş nas bike qiyadetê wê. Ev yek. Di du, wextinî miletê min li ser axê min be ew Efrîn a me ye. Wextinî tu boş dikê û tu nêlê derbas be wê hingê tu meşruîyetê didê îhtîlalê. Bes wextinî xelkê min li ser axa xwe ye cem min ew meşruîyetê didê te tu hebê tu tune bê. Baş. Di vir de yanî ji me re pir muhim e îro di vê merheleyê îro de dîsa cak din bibim. Dibe Meclis Wetenî rabe vê meselê temam ji ber ku ew muxewele bi navê îro Tirkiye wê qebûl dike bi navê Kurdê Sûriyê denkê. Îro Mujtema Dewlî jî qebûl dike Meclis Wetenî bi navê Kurdê Sûriyê denkê. Îro Amerîkan jî wan qebûl dike, Ewropî jî wan qebûl dike. Îzan Yek mesele me heye îro Meclis Wetenî dibê dewre xwe re bilîze û rabe. Baş e mamoste Muşkilek mezin e. Min re bimêne dubare vegerim cem te. Mamoste Mîdas te got ku yanî projeyek heye girêdana rojhelatê Çemê Feratê bi rojavayê Çemê Feratê ve yanî di vir de bi hebûna bereya Nasra ku kontrola tevaya navçeyê bike heta ku ev hemahengî û an yekbûn çêbibe yanî di vir de çawa ew yekbûn çêdibe. Baweriya min de ev mesele girêdayî ne gava dijî min got. Hinek tişt girêdayî ne bi Tirkiye girêdayî ne, bi hundirê Tirkiye girêdayî ne, bi întîxabatê Tirkî girêdayî ne. Tirkiye dixwaze ev pêkhatiyê ku çêbûne di hundirê Efrînê de hinekî xwe jê bêrî bike. Wek desthilata îro fe'liyen Tirkiyeyê ew ew îhtîlal e yanî ew bin destê wê de Efrîn. Yanî bixwaz nexwaze ev mesele Tirkiye nikare jê bireve. Berpirsiyariya Tirkiyê di hundirê Efrînê de ji dûrî meselê ev grûpên çekdar û ew întihakatê kirine lê berpirsiyarê yekemîn di baweriya min li berî civaka navnetewî de Tirkiye tehemûl dike. Qetan ev gotin bê zelal be. Ji ber wê jî Tirkiyeyê dixwaze rewşek nuh çêke peyda bike di baweriya min de. Bi îtîfaq bi Amerîkana re û hinek sefaqat tê xwestin. Him bi Rûsa re, him bi rejîmê re. Ana sînora hatê got tê terhkirin yek ji ê ku mutedawil bû. Mesela eno îhtîmal heye Tirkiye sefqakê bi nêzî rejîmê rêxt û rejîmê vegirîn. Di baweriya min sînorek gelkî dûr e. A ku bêtir mentiqî tê de heye Tirkiye kar fêdê jê bike û wê wêneya xwe baştir bike di pêşerojê de ew ê ku bi Amerîkana û Ewropiya re îtîfaq bike Eno em nema karin di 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 îdara vê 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 herêmê bikin bi vî rengê ku derbas dibû berê. Derbasbûna Cebhet Nusra jî dibênin behanek ji bo Tirka re eno ew kar bi guhertina çêkir di herêmê de. Ew girêdan di orta Şerqê Ferat û Xerbê Ferat girêdayî bi projeya Amerîkî a ku karibe bike te dî gelek cara di di ser yanî çiroveyên siyasî di vê meseleyê baş axivîne. Efrîn derfetek e ji Amerîkana re. û ji Tirkarî ku karibin vî projeyê bibin serî. Lê her kijan esteyê ev wê her serî, ev dimîne li ser xwesteka Amerîkî û cidiyeta Ewropî û çilo karibin gava tê dibavêjin. Belê. Baş. Mamoste Abdullah dawîn pirse, heman pirsa rastê her sê me bikim. Li gorî pêşveçûnan û ev şirova ku me kirî û hevkêşên ku hene, te çi sînaryoyê herî nêzîk pêşbînî dikê? Ez dibînim wek min got yanî derbarê Efrîn madem ku ti projeyek zelal tune cem Emrîkana wê Emrîkan bimînin di Rojhilatî Ferat de ji ber DAIŞ şerê DAIŞ Gava ku Amerîkan di wir de bimînin yanî wê QSD û PYD û YPG bimînin. Gava QSD û PYD û YPG bimînin ti fêda Tirka tine ge Efrîn û Ezaz û Gundwana vala bikin ji grûpên çekdar û rê bidin Nusra, Nusra ev bereya terorist di rê vekin ji Rûsan re û ji rejîmê re ku bê şer li wê derê bike û pê zanin Tirka gelek mal û û gelek leşkerê wê li wir hatine kuştin û projeyeke ev heft heşt sal li ser kar dike wilo ji dest xwe bernade ez dibînim ku wê Tirk û di bin hinek dexta Emrîkî de û ez dikarim bê a Ewropî diplomasî de wê van grûpê çekdar bêtir ji bajara derxînin wê bêtir rê bidin em bêjin cîhazê polîs yanî şurta û hinek mehkemê wê wê çêtir bibin. Ez nabêjim wê bibe binpêkirin bisekinin lê ez dibînim wê çêtir bibe ji dema çûyî. Baş. Kerem bike. Mamoste Zuhêr heman pirs tu çi pêşbînî dikî sînaryoya herî nêzîk ji bicîkirinê re çi ye? Wala em piştî du îhtîmala ne. Yani yani ya rewş ber xerabî temamî nehere ya jî rewş hinkî baştir çêbibe. Rewşa baştir çêbibe heye. Lê bes meşrût e ge em jê re bişixulin. Ge xelk dengê me bibîse. Baş. Ge kesin bi navê Efrînê herin deng in wek grûpek emel çêbibe herin vê meselê de bişixulin. Muqabele Amerîkan bikin, muqabele Ewropiye bikin, em neşatatin aktîvin sivîl jî çêbikin li derva çi li Tirkiyê, çi li Iqlî, çi li Herêma Kurdistanê, çi li Ewropa, çi li Amerîka. Yani ev mesele gî bi hevze ve girêdane ji ber ku rewşa civakê. Tirkiye di ezemekê de ye, ezemeke yani dext ser wê baş çêbûye. Ev delîl e, ev tiştê ku Ewropî û Amerîkan yani dextê ku dikin Di wê warî de ev teracu'a wê di meselê Cebhet Nusra û emir dayî wan bikişînin. Niha li ser niha li orta Idlibê û mentiqa Efrînê ew dîwarên bêtûnî dîdinin. Niha wek wek ku ji hevdu diqetînin, wek ku orta xwe wek wek deriyê sinûrê xwe çi kiriye wê rengî çêdike. Ev ne ji bo şiyê tê. Ev ji bo şixulekî tê tê kirin yanî. Di vê meselê de dîsa ez bang dikim yanî tabî xelkê me li ser axa xwe wê bimîne, axa xwe bernade, xelkê me vedigerin belkî vê vê rojên dawî de hinekî pêla vegerê kêm bû, sivik bû lê xelkê Efrînê wê vegerin Efrîna xwe. Em vê meselê temamî ne bawerin. Xwediyê me ne giştek em wan nas dikin. Lê belê hêzên me kesên ku kanibin kar bikin, alîkariyê bikin ji vê meselê re îro rewş vekirî ji wan re ê ku bixwaze em ê spas bikin wan ê ku naxwaze jî zate em ê dîsa bibin saeta we xweş. Gelek spas mamoste. Mamoste Mîdas tu çi pêşbînî dikî? Sînaryoya herî agirkirî çi ye? Pêşeroja Efrînê girêdayî bi helwesta Amerîkî, cidiyetê Amerîkî û Ewropî ya ku karibin bêtir zextê bikin li ser Tirkiyeyê ku vê rewşê hinkî baştir bikin. Ji ber ku ez ne bawer im Tirkiye wek mamoste Abdullah jî got 100% de hemû mesela çareser bike bê ku yanî tiştekî bi dest xîne. Ev yek di do dimîne li ser me. Ez dîsa jî dubare dikim wek min destpêkê jî got divê em hewl bidin çilo xelkê xwe yê Efrînê vegerînin malê wan. Ev meselak ne girêdayî partîkê re, ne girêdayî bi sîraatê re û em nekevin di bin irhaba şer'ê. Em nebêjin wela Xwedê giravî em za çi dikin û xizmeta Tirka dikin û ev gotinê vala ne. Em çilo xelkê xwe vegerîn, em alîkar bin ne bi gotina û bi axaftina û bi ser ragandinê. Di warê praktîk de divê em alîkar bin bi xelkê xwe Efrînê re ku vegerin ser erda xwe û wê çaxê di baweriya min de serkeftina mezin ew e. Lê Gelek spas ji bo mamoste Zuhêr Elî çalakvanê sivîl di Kombenda Civaka Sivîl li Efrînê. Spas ji bo mamoste Mîdas Ezîzî berdevkê hevdîtina Niştîmaniya Demokratî Sûrî û gelek spas ji bo mamoste Abdullah Gedo endamê Desteya Siyasiya Îtîlafê ku min re bûn. Temaşevanê hêja spas bo we jî ku temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.